Li Ewropa her karekî pîşeyî bikî dîploma ji te re lazim e. Mesela tu li vê derê kuafêr bî, berber bî, dikana te hebe, salona te hebe, tu nikarî li wê derê herî bibî xwedî salon. Almanya bi taybetî û gelek welatê din ên Ewropa. Divê tu biçî bixwînî, dîploma bistînî heta tu bikarîbî ji xwe re dikanekê vekî yan jî salonekê vekî. Yanî ne weke welatên Rojhilata Navîn e. Li welatên Ewropa kesê ku karekî bike divê herî kêm yani karên pîşeyî mebesta min. Du salan, sê salan, çar salan bixwîne, bibe xwedî dîploma, piştre edî bikaribe bi fermî kar bike. Kurdên ku diçin wan welatan destpêkê ji bo karê ku dixwazin bikin divê bixwînin, piştre kar bikin. Gelek ji wan ji ber ku berê kar kirine di xwendina xwe de bi ser dikevin. Weke nimûne, li Cinêfê Rêdûr Mûsa heye, xelkê bajarê Qamişlo ye, di xwendina mîhenî yanî ya pîşeyî de li ser asta Cinêfê yekem derketiye û ji ber wê yekê jî hatiye xelatkirin, medalya wergirtiye. Rêdûr di sala 2015 de çûye Swîsre, ev çar sal in karê sehiyê dixwîne û yekem li ser asta hemû bajarê Cinêfê derketiye. Rêdûr Musa wê ji Cinêfê Cinêfa Swîsera li gel min be. Rêdûr bi xêr hatî min xwend medyaya Swîserî behsa te dike dema ku tu çûye Swîsera tu qasir bûye wê demê biçûk bûye ne mişkila we û îqamê derketiye problemê û mehkemê derketine lê tu niha yekemî li ser asta hemû Cinêfê te çawa dikaribû bibî yekem Rêdûr? Spas bi xêratina we dikim. Xwedê weke dibêjin bi cihd divê xwendin gelek jê re divê û elhemdulillah yanî bi fedla Xwedê Teala û fedla malbatê yanî em yekem derketin ser Cinêfê yanî me gelek zehmetî dît. Min jî û malbatê tevde jî me zehmetî dît û elhemdulillah nake yanî kinê xweş derbas bû û Xwedê yanî kinê ew jî yanî min mişareke kir min yanî serî sedî sed min nizanî boz yekem yekem derkevim ser Çend kes muşarek bûn, çend kes beşdar bûbûn? Em nêzîkî nêzîkî heşt neha bûn, do korona ketin nehatin. Em teqrîben em bêjim heft bûn, heft şeş heft bûn. Aha zehmetî tu dibêjî me zehmetî dît, zehmetiyên we dît çi bûn? Yan jî te dît çi bûn? Destpêkê de zimanê te Cinêfê weke Swîsre tê xuyakirin. Swîsre sê ziman in. Em ez li Cinêfê yanî Cinêfê kantonekî cuda ya ji Waydî. Zimanê wê jî cuda ya. Zimanê Ferensî ye. Destpêkê min gelek zehmetî dît yanî ji bo Ferensî. Û yanî elhamdulillah min xwend û tiştek yanî teqrîben çar sala çar ev nêzîk şeş salê min ez Swîsra me. Ama şeş salê min ez di xwendinê de me. Şeş sal in dixwînî. Ha. Malbata te alîkariya te kiriye. Zimanê Fransî jî bêguman hat gelekî tê de başî. Te çima ev pîşe, ev meslek, ev birûf hilbijart? Xwedê ji ber ku ev ev mihna weke dibêjin bi erebî mihna. Berêt mihna me bû, berêt yanî karê me bû ev kar yanî me li Sûriyê yanî me li Rojava bêje me dikir. Bes em rexê Şamê wa bûn li Demasê. Ev karê me bû yanî şirketek me hebû yanî besît em şixulîn. Elhamdulillah em hatine vê derê jî me got biçekî em ê destê xwe û birayê xwe kina ez û birayê xwe destê xwe kina destê hevdû da û em ê em ê ez jî zê xwênim ew jî înşallah kinê wê bixwêne û me got şirketek xwe ya biçûçik vekineke bijî de em jî kurd divê em tiştekî bikin di vî bajarê de ne nû kinê vê tişt yek tiştekî nekê di vir de yanî gelekî zehmet e jiyan. Hûn ê kompanyekê vekin, hûn ê şîrketekê vekin, tu birayê xwe hûn ê di wê şîrketê de kar bikin yan hûn ê li cem şîrketan kar bikin? Destpêkê de zehmet e em şîrketê dîrekt mubaşer vekin. Divêt piçekî yanî em em alemê nas dikin û alem me nas dike nake elhamdulillah û Çend salek inşallah û em ê gotî. Belê. Rêdûr, di çi de tu yekem derketî meselen? Ez hinek tiştan ji wî karî te pir fêm nakim lê meselen çima tu yekem derketî? Dibêjinê de sehiyê, mihna sehiyê, mihna sehiyê. Navê çiyekinê me me pratîk çêkir. Aha. Ser kantonê Cinêfê xwe got me enî stazê min dîtin û kinê min qidret heye û got em got muşarekê bike tê de. Taban ew ê bira jî yanî kinê hinek ji wiha ne şirketê wiha ne yanî patron in yanî şirketê wiha ne ew hatine muşarekê dikin. Yanî ji heqê kesê muşarekê jî kir vana ji dervî îtarê yanî. Û elhamdulillah yanî weke dibêjê me Şampiyon, tu bûyî şampiyon min dît ser medalya te nivîsandine. Şampiyonê Cinêfê. Kêfxweş bûm. Gelekî spas Rêdûr Mûsa ku li Cinêfê bûye şampiyon. Mîvanê min bûyî. Zor zor spas. Her serkeftî bî.